Li herêma Efrîna Rojavayê Kurdistanê binpêkirinên di derheqê welatiyên Kurd de ji aliyên grûpên çekdar ve berdewam in. Rêxistineke mafê mirovan şehîdbûna 73 jinî û revandina 124 jinên din yên herêma Efrînê belge dike. Duh roja Duşemê 25 Çileya 2021ê Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê raportek li ser binpêkirinên di derheqê jinan de li herêma Efrînê têne encamdan belav kir û tê de eşkere kir ku ji destpêka êrîşa Tirkiyê û grûpên çekdar ve û ta weke niha 73 jin bûne qurbaniya şer û teqînan û 124 jinên din jî hatine revandin û ta weke niha jî çarenivîsa wan nehatiye naskirin. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê got ku 53 jin li ser destê grûpên çekdar û teqînên ku dema kontrolkirina wan de ji Efrînê şehîd ketin û bûne qurbaniya wan teqînan. Her wiha 29 jinên din jî di encama wan teqînan de birîndar ketine. Rêxistina Mafê Mirovan li Efrînê revandina 124 jinan jî li ser destê Tirkiye û grûpên çekdar belge kiriye û li gorî rêxistinê ta niha jî çarenivîsa wan nediyar e û nehatiye zanîn ku li ku derê ne. Rêxistina navborî di raporta xwe de amaje jî kir ku 20 jin di encama mayînên ku PYD ji beriya ji Efrînê derkeve çandiye şehîd ketin. Her wiha 28 jinên din jî di encama teqîna wan mayînan de birîndar bûne. Serbarê revandina 10 keçên jêr 18 salî jî li ser destê PYD'ê. Rêxistina Mafê Mirovan girtina du jinan ji aliyê rejîma Sûriyê ve jî piştî derbederiya welatiyên Kurd yên Efrînê ji bo Şehba û deverên Helebê yên din belge kir û tekez kir ku du jin li ser destê çekdarên rejîma Sûriyê di nava derbederên herêma Efrînê de hatine girtin.